Armanca me ya sereke hem ji şoreşê hem ji bo xurtkirina sîstema rêveberiya xweser avakirina civakeke xwedî îrade. Ê di vir de hev kurt û kêmasiyên ku di komîna de derdikevin gerek gelê me xwe di rêya komîna de ew îrada gelê îrada hêza demokratîk ya civakê ku karibê derkeve pêş di vê derê di rêya komîna re gerek ancak ku çê bibê. Ê di vir de kurt û kêmasî hene. Niha ev civînê têne çêkirin. Konferansê ku ku em em ê li dar bixin li bajara wê dest pê kê bajar bi bajar wê konferans êne çêkirin ji bo dagirtina van valetiyê ku sîstemê de heyî. Ogo ku dibêjin bi rihekî destpêka şoreşê jî bi moral û bi heyecan û bi kesayetên ku hizkiriyê vê çalakiyê ku heya roja îro jî dixwestin çalakiyên ku li ser asta bajarekî çêbin ya ser asta kantonekî çêbin berî her kesî tê hazir bûn jî. Mînaka berî niha jî min anî ziman ku 19 heyvê jî ji xwe salvegera şoreşa 19 tîrmehê bû çawa gel hez dikir ku çawa xwe bigihînin vî tiştî lê ema ne tenê em bînin ku tenê em çalakiyekê li dar xin û ew çalakî jî em bidin alî lê ema heya çi astê jî em bikaribin wî gelî bihêlin ku ew çalakiya bîn bîra xwe bînin ziman û çawa derbas.